تماشاوان هجا سلاف برنامه هم ویجاره لدورن علم پاراستنا مدیا لدورن کو گریلا لحنا گریلا این پارتیا کارکرین کردستان تحقیقه مخصوص ام وی برنامه لسر داوی پیشاتو و بویرین کو دی قوم باکوری کردستان و بمباران و ایرشن ارتشا ترکیه جبو سر دورین کو گریلا لحنا تایبت لسر سنور نوبر حرم کردستان و ولات ترکیه دا ببیجن باکوری کردستان دا میوانی می ویجاره لحرمن پاراستنا مدیای زکی شنگالی اندام کنسار رهبری حکومت جواکین کردستان کجکیه برس شنگالی سلاف که خوشم کو در فتا دائما چاپی کتن تراپیک بینن خازم پرسایی که وی دست بکن برای کتو برسوا سلاف میدن خازم بزانم ایرشن گریلاین پارتیا کارکرین کردستانیش با سر ارتشا ترکیه ده هیامن داویه دا خورد بونه اگرین وان زور بونه ایرشانج با سر ارتشا ترکیه سدمین چنه؟ سپاس از خیرات نوات خازم بگمان پرس خواه واتا کی خواهیه و هکه کویرو ایریش ای گریلا لدجی داگر کریه دولت ترکیه کوزیده بونه او تیوی واتا کو asla geyla geçti de nişandan. Yani dest nişan tkeysa. Beri nahab 28 sal geyla vakti ku nu dest bekir. Fişaka avul takan brekhisni takan dici dakariye devlet Türkiye. Magiz de navça dest bekir. O her navça ki karakole ki ev bu bingehek jibuna ve tekoşina rızgarına tava kursan ev berhemi ku dest kedin bu bingehjere bas asla ku iro geyla hatiye edi her havayı gelek cihade Bakuri Kurdistan'ı o emkarın berin dera ku gelek Kurt'te de jiyan dikel her deri xıstiye bin bandora khoya والباكوري كردستان إيرو نتنه جيلانجا ليخ خبدا عالي حتى ويجا تكتيك جيلا أول ليخ خبدا عالي أما ليخ وبجيبه أم سال 2012 أبخرا عنه تي شواتي دولة تركيا yani gerek rehisname derfet dana devlet Türkiye, gerek imkan dana devlet Türkiye. Jboku çareseri henek mecra edin çareser be gerek derfet evi agrbes çekin. Hatta naha haş cara agrbes çebu. Jboku duvarı siyasi de aştiyane ku perskek çareser be lemxabın devlet Türkiye tüm be eş be به ایریش بازی هوانه ایریشی که بود. ازم پرسا دن که من هم کی دیبیشن تجربه دال سر عبدالله اوجلان سرکی پارتیا کارکرین کردستانی سد او تجربه سدمین وان ایریشن گریلانه یانجی چی تشتیدین هیا که بود سدمی وان زوربونا ایریشانش په تجربه. yani هکه کویرو ایریش گریلا زیاده بونه bu şarı geriyle berfre bu o geriyle geçtiği aslı kunca gelek cihada erdnigari bin kontrol khoda böyle ev jmazım buna geriyle jmazım buna tekoşina rızgarını da gelek kursane dibin bir dozya reber apo da ku gelime geçtiği aslı yani hem bu gel ve hem bu geriyle beguman jmara بین تم افغوتیه ربر آپو خطا سوره جبنا خباتی می سیاسی وسایل جبنا خباتی می عسکری وسایل جبنا خباتی می هر بارده خباتی می جبنا خطا سور ربر آپو ربر آپو افتام سیزده مه نه به پارزری خوره نه به مالبات خوره نه به حواله کیره کسی که تکلیف تنه دیالوگ تنه ترجیتا گران خدار مثلا çip seri sevkiyatı hatbe ve nizanın yani. Jber ki mesela ev çavat ke ev hem gumana gelime raçet ke ve hem ji gelime daha bitir hirsa khoya.
هسا خواب زانبون کومت که او دجی داگرکریه ویب کارتینه بنرین تا صدمین و تجریده وسا گران خستیه سر برس او جلان چما اف تجرید وسا 13 مهی بردام بریش دا تجرید هبون اما تجرید و جاری 13 مهی زیده کر و دیسا بو صدمین دیکو گریلا جیرش خود زیده بکنه بنرین آوا کنسال سروکاتیه و که جنابت اندامی کنسال سروکاتیه کجه که صدمین و تجریده چما دولتا ترک بنرین آوا وسا کری وقت بری ویگا مگوت گلگ وقت آدم در فد داد دولت ترکیه دا AKP جمنا کو پرسکه که چاره سرب که حتی جان اویج آن زمان دوم پرسکه که پنک ریبازی دن چاره سرب کن جبروی که مثلا سا افسیزه مکو تجدید tam hatiya ev kur bue û xeber serokatî tune siyaseta AKP deşifre bû. Yani ew siyaseta wî ye dirû ew ku veşartî ku dixwast yanî bi hinek rêbazê din ku rabe tekoşînê tasfiye bike PKK tasfiye bike armanca wî dekete derve. Yani ew tişê ku digot û kirinê xwe û ev PKK derxiste ew deşifre kir. Yani anî se masê ji berê ki got madem ki ev siyaseta ku anî kart anî ku hew karî bû pêşvevera xitimî Sedamayê bi zanebûna rêber apo bi stratejî û taktîkê rêber apo ku rabû daye pêşiya me ku geyîla jî ev pêk anî ji ber wekî hew karî bû vê siyasetê êdî meşe ya ê pirskekê çareser bike weke ku rêber apo ew xalê ew ê mizakereyê ku dabûne pêşiya AKP ya ê pêk bîne ya jî ku pêk neyne çawa bike têkeve ew ê. Ji ber wekî şerê dawiyê li devera Şemzînanê bikin. Devra Şemzînanê êrişên tund kirin ser artêşên Tirkiye û derbeyên mezin xwarin artêşê û dîsa jî kuştî ji her du aliyên gerîlayan hem dîsa artêşa Tirkiye jî li pey bûn. Van êrişan da deverekî gelekî zav ketî jêr kontrola gerîlayan da. Artêşa Tirkiye û serokatiya erkanên artêşa Tirkiye û dewlet û hikûmet dibêje ki êrişa vê cariya gerîlayan PKK êrişekî cuda bû ji demên rabûrî. Çekên vê carê çekên pêşketî bûn. û ev çek Beşar Esed û rejima Sûriyê ra destî PKK kirine ji bo van êrişan bikin ser dewleta Tirkiye. Bersiva te çi ji bo vê mijarê? Her wextê ku êrişê gerîla çalakî gerîla ku pêş ketiye dewleta Tirkiye ji bo ku lawaziya xwe veşêre, zayîfiya xwe pê veşêre illeyî hinek tişt ji xwe re xistine sedem, xistine mertal û ji bin ku gerîla işte sankî ne bi hêza xwe ne bi cehwerê xwe pêş vedikeve ji dervetê alîkarî yarmetî ji dervetê bu yek şart kete çekî satine yani. Yani gerîla cewherê xwe ji gel distine, gelê Kurdistanê distine. û silahê xwe jî evê xwe îmkanê xwe bi derfetê xwe di afirîne dixelqîne. Ji ber wekî heta nêgivêka ne dewletekê. Dev jê ber de dewleta Sûrî yek dewletekê heta vêga yek alîkariyekî ê silahî û ê ew ê nedaye PKK. PKK bi xwe bi gelê xwe siyaset meşandiye, bi gelê xwe ev îmkanê hanekê xulqandine û li sevan îmkanê hanekê vî tekoşîna hanekê berdewam bike berfet bike. Ca dewleta Tirkiye ji bin ku xwe pê veşêre çi ye? Ya işte gelîla qey hêzê wê ew qat nebûye hineka ji deve ve ev alîkarî dayî ev tişê hanekê çi ye. Ev tamamıyla şerekî psikolojî ye. Şerekî psikolojî destpêka ku çawa argeke ya çawa ku pazê tebaqê dest pê kiriye heta vêga ji bûna ku tim ê hemberê xwe zayıf bîne ku ne bi cehwerî ku bîne ku hinek haceta jê re derxîne wan haceta çawa bike xwe pê veşere. Ji ber wekî ev vê vate ye yani. Em pirsa din bikin gerîlayên PKK parlamentarekî welatê Tirkiye ku ser bi partiya CHP ye girtin li devera Dêrsimê û bo demê du rojan lêkolîn pê rakirin û du rajî azad kirin û bersiv çima gerîlayan parlamentarek girtin ku ne di hikûmetê de ye opozisyona û li deverekî Kurdan jî girtine û hin cara jî rexne li PKK û gerîlan hat girtin weka dibêjin hinek çavdêr bi şaştî didin zanîn girtina parlamentarekî. Bersiva te çi? Yani ev hamla ku dawiyê ku HPG dest pê kiriye Kurdistanê de
بێگومان ناو ساعاqa Kurdistanê dere ku lê bandorun rêya têxe min kontrola xwe yani rêyê îro ew de di Kurdistanê de bi giranî yanî di Bakurê Kurdistanê de dibin kontrola hepekê dine. Ji ber wekê yani hinek ji xwe re şaş dibînin ew dibînin bes em jî li gorî xwe siyasetê me heye siyasetê me demê hene polîtikayê me heye em ê ku rabin çawa daha bîtir karîbin dewleta Tirkiye ku ew siyasetê bi qirêj û gemar se gelê me domîne çawa em wê zayıf bikin çawa ku em wê ti berjewendî gel tê tune ê berjewendî gelê Tirkiye jî tê tune ê Kurdistanê jî tê tune em vê destî şan bikin ji ber wekî yanî ev tekoşînekê em tekoşîn din ji ber wekî yanî heke ku di herêma Dêrsimê de jî ku îro dewleta Tirkiye nikare ku bi serbest hareket bike weke xwe hareket bike demek yanî ew giraniyekî tekoşîna me de nîşandan ew giraniyekî HPG de nîşandan HPG bi quralê xwe ew jî dimeşine li gorî quralê kesekî nameşe yanî çi pêwîst e ji bûna berjewendiyê gelê Kurdistanê ji bûna civakekî demokratîk avakirina civakekî demokratîk dîsa ji bûna ku dîplomansa cîhanê tevcarekî çi ye peyke jî wê siyaset dimeşine. Em pirsekî din bikin demakî şer çê dibe pevçûn çê dibe di navbera gerîlan û artêşa Tirkiye de peyam tên derxistin ji bal hikûmetên derdûr welatên derdûr hêzên deverê û herêmayetî da ji wan jî em behsê radarên Başûrê Kurdistanê herêma Kurdistanê bikin. Gerîla tên kuştin û eskerên Tirka jî tê kuştin gelek caran konsa serokatiyan jî pekekî rexnaveyekî ji radarên herêma Kurdistanê girtine çima kuştina eskeran şermizar dike ama girtina siyasetmedara û kuştina gerîlaan şermezar nake. Niha hûn çi dibêjin demakî beyannameyekî serokatiya herêma Kurdistanê tê derxistin yan jî hikûmeta herêmê kuştina eskeran şermezar dike ku ji bal gerîlavan tê kuştin bersiva we çi ye?